لأنیا باشوری باجار حسکی روجاوای کردستانê hêzên rejima Esed dibêjin ku ew ji 25 meha ve şerekî giran li dijî çekdarên Daeş encam dan. Di heman demê de hêzên YPK'ên bi ser Partiya PYD ve jî li nêzîkî wê eniyê dibistanek ji xwarekirine binkeya xwe ya serbazî û şerê li dijî Daişê dikin lêbelê di eniyeke cuda de. Lê çekdarên her du aliyan jî dibêjin ku hemahengiyek di navbera wan de heye li dijî çekdarên rêxistina Daeş ya ku dixwaze rêya piştgiriyê ji xwe re li eniya başûr û rojavayê bajara Hesekê veke. Lê heta niha aliyê PYD tu daxuyaniyek li ser vêyekê nedaye. Li taxa Xwêran li başûrî bajêrê niha hindek aramî dibîne lê ew jî piştî şer û pevçûnekê giran. Efserên rejima Esed jî dibêjin ku wanê hêzên YPK bi çek û teqemenî û tangeranê di şerê wan li dijî Daişê de û bi taybet di vê şerê dawiyê de zêdetir kirine. Li gorî çalakvanên bajêrê got di navbera eniya YPK û hêzên rejima Esed de 600 metrin. Rawangeha Sûriya mafê mirovan eşkere kiriye ku îro careke din şer di navbera hêzên YPK û çekdarên rêxistina Daeş li navçeyên Tilhemîs û başûrê Rojhilatê Xwêran û Mebrukat li gundewarên serêkaniyê derketine û hêzên YPK pêgehên Daeş ji navçeya kargeha Xeze li top baran dike. Li gorî nûçegehanê Arkê li taxa Neşwe jî şerê di navbera hêzên YPK'ên bi ser Partiya PYD ve û çekdarên Daeş bi topanê derketine. Lê bi gotina nûçegehanê me heta niha tu zanyarî li ser hejmara kuştî û birîndaran tune ye. Nûçegehanê Arkê her wiha da zanîn ku îro tu tevûlevek hêzên artêşa Sûriyê di nava bajarê Hesekê de û derdora wê tune ye. Her wiha tu balafirên rejîmê jî li ser asmanên bajêrê nayên dîtin. Li gor wan rojên din lê amajebûyekê kir ku tenê balafirên hevpeymanan li gundewarên bajêr pêgehên Daeş bomba baran dike.